Belê ev nerîna xelkê bû, nerîna xwendekaran bû, nerîna mamosteyan bû ya malbatan bû. Diçime Qamîşlo, Diktor Şewqî Muhammed li gel min e, bi xwe mamosteyê zanîngehê ye. Diktor dem baş me raport belav kir, nerîna xelkê belav kir. Dixwazim destpêkê bizanim pirsgirêkên sereke yên vê sektora perwerde û xwendinê li herêma Cezîrê çi ne? Çima paş ket? Çi bû sebeb ku paş kevin? Dem baş. Perwerde li Cezîrê jî wek hemî ciya hemî herêmê Sûriyê paş ket ji ber vê krîzê. Ji sebeba wê dereca yekê ji ber vê krîzê paş ket. Em tev zanin ku vê krîzê gelek yanî tiştê ne baş anîne rewşa welat. Li vê dê li Cezîrê yan li kantona Cezîrê em dibînin gelek pirsgirêkê perwerdê çêbûne. Hem ji hem ji nû xwe gelek zarokê me ji medresa dûr ketin, hem ji zehmetiya ku karibin bigihine medresê xwe, zehmetiya ku karin bigihine cemaatê xwe. Di vî warî de pirsgirêk çêbûn jî ji ber em dibînin nû dibendî heye li ser mesela perwerdê di navbera Rêveberiya Xweser û navbera hikûmeta Sûriyê de. Dibendî heye li ser îdara dibistana, li ser îdara zanîngeha li vê derê gelek pirsgirêk çêbûn ji vî warî de. Doktor tiştekî din kadirên perwerdekirinê, kadirên xwendinê yên ku pêwîst te hebin heye li wir? Ez te re bijim niha em zanin ku gelek kadir ji welat derketin yanî gelek hacirîn, gelek penaber bûn. Ji ber rewş nexweş bû, rewşa zehmetiya heyatê nexweş bû, zehmetiya meîşetê nexweş bû û di wî warî de jî perwerde dûr ket, perwerde paş ket, telîm paş ket, medaris hatine girtin. Em zanin yanî par Mudîriya Hesekê 600 medrese ji sicillatê xwe daxist, yanî em qala 25,000 talib dikin di va medresa de. Em 2000 sala çûyî li gor erqamê li cem me 2450 medrese li Sûriyê hemûyî bû yenî li cem me efwan li vê dê li Hesekê yenî li cem me 600 medrese wextê em dibêjin hate girtin ev gelekî zehmet e gelekî awa ji ber rêveberiya xweser jî destê xwe danî ser gelek zanîngeha gihaye nêzîka 1800 medreseyî ku destê xwe daniye ser wana û minhacê kurdî li ser wa daniye. Vî warî de gelek xelk gelek xelkê destê zarokê xwe ji medresa kişandin yan jî penaber bûn yan jî birin va medresê dî ji ber qetîeke fikrê kete nav navbera tiştê ku birî heta weke îro û tiştê ku piştre dest pê bikin. Li vê dê ez karim sê xala bêjim. Xala yekê Nû her du aliyê her du aliyê profesora xwendinê kî ne mamoste ye û yê ku werdigirê yanî yê didê û yê werdigirê. Her du kes jî ez bawer im ser zimanê kurdî wê zehmetiya bikişînin yanî çi mamoste bê û çi telebe bin. Li aliyê ev hacê ku hatî hat An vê dê ka gelo îtîraf heta îro UNESCO jî pê nekiriye û ne ne dewlet û piştî ev telebê me 4 sala û 5 sala û 7 sala 10 sala kî kî karê bêjê min nû piştî Belê. Doktor dengê te jî baş nayê min. Lê tiştê ku te got deng me bihîst gelekî baş gihîşt û gelekî spas Doktor Şewqî Muhammed mamosteyê Zankoyê ji Qamiş.